Kovara Kelha Ahmet Banga Haq ji Kelha Ahmet kovara me 16 sale em weşana wê berdewam dikin ji sala 2008 hetanî îro bê navber em kovara xwe derdixin. Kovara me sê meha carekî dertê di sala wî 16 da em dixwazin ku bernamekî çê bikin ku Kelha Ahmet di 16 saliya xwe da dixwaze panelekî bi taybet çê bike û ka Kelha Ahmet dwarê zimanê Kurdî da çi xebat xizmetî wî çêbûne û bê navber weşana xwe heta îro berdewam kiriye û ew qîmet û deera wê çi ye em dixwazin eviya bi panelekî bi însanê xwe re parve bikin. Em dixwazin ku kesê di vî warî da meyla wî hebe, hezkirina wî hebe di heqê ziman da, zimanê Kurdî da û nivîs û kovarê Kurdî da li wê derê werin û programa me beşdar bibin. Ji her kesî re derê me vekiriye însan ji bo pîreka jî me cî veqetandiye. Em dixwazin ku di vî warî de em tiştekî zengîn bikar bînin û miletê agahiyê xwe bi miletê xwe parve bikin. Ji ber vî em dixwazin ku dergiya me di vî warî de çi fealiyet kiriye bira miletê me jî pê zanibe. Xwedê bêherê roja şemiyê saet 1:30 da li mizgefta Selahattinê Eyyûbî di konferans saloniya wî bu cumartesî ayın 25'inde Selahattinê Eyyûbî Camisi'nin konferans salonunda saat 1:30'da inşallah biz Kelha Ahmet dergisinin panelini gerçekleştireceğiz. Bütün halkımızı davet ediyoruz.